Ez dixwazim li ser nexşeya Sûriyê hinekî ji we re aşkira bikin, dawî zanyariyan li ser rewşa hêzên ku niha li wê derê hene li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi taybetî. Dixwazim em bibînîn ka çawa hêz û desthilata leşkerî li navçeyên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û li bakurê Sûriyê bi giştî çawa hatîne belavkirin. Piştî ku operasyona artêşa Tirkiya dest pê kirî, grûpên çekdarên opozisyonê ku ser bi Tirkiyê ve ne, li hin navçeyan bi cih dibin. Piştî îtîfaqa Hesedê û hikûmeta Sûriyê jî hêzên wan a li hinek navçeyên din bi cih dibin. Lê li gor dawî zanyarî û pêşhatên ku li meydanî çêdibin, li navçeyên weke Girê Spî û Serê Kaniyê em navçeyên ku hûn dibînin weke şaneyan e, ew hêzên hikûmeta Sûriyê digel grûpên opozisyonê yên ser bi Sûriyê ve li wê derê hikûmeta Tirkiyê biburin. Operasyon piştî destpêkirî artêşa Tirkiyê li gel grûpên opozisyonê li Girê Spî û Serê Kaniyê bi cih dibin. Niha deselata tam di destê wan de ye, bi taybet piştî ku Hesedê û sivîlan bajar her du bajar çol kirine. Lê navçeyek heye hîna di navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de hîna heye ku di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Tenê artêşa Tirkiyê li van her du bajaran heye. Navçeyên din jî ku hûn dibînin hêzên hikûmeta Sûriyê, artêşa Sûriyê li gel hêzên Sûriya Demokratîk li gor îtîfaqekê li hinek cihan bi cih dibin. Bo nimûne ev cihên ku bi sorî hatîne wênekirin li dervê sinûrên bajaran. Di nava bajaran de hêzên Sûriya Demokratîk hene. Li dervê sinûrên bajaran hêzên Sûriya Demokratîk gel yên hikûmeta Sûriyê hene. Bo nimûne li Til Hemîs, li Til Koçer, li Qamişlo, li Hesekê, li Til Temer, li Dirbêsiyê, li bajarê Eyn Îsa, gel bajarê Minbic jî naverast û derdora wê û li Kobanê jî hêzên hikûmeta Sûriyê gel hêzên Sûriya Demokratîk li wan navçeyên ku niha bi sorî hatîne rengkirin li wan navçeyan bi cih dibin li cihên pirteqalî û şanekirî ew artêşa Tirkiyê li gel grûpên çekdar. Eva ku Tirkiye dixwaze bike ew e ku navçeyeke aram dirust bike. Weke ku Tirkiye dixwaze weke ku plan jî dike ew e ku bi dirêjahiya sinûrê xwe 444 kîlometre nêzîkî 450 kîlometren ji Dêrikê heta ku tu diçiye rojhelatê yan jî rojavayê Sûriyê heta ku bajarê Kobaniyê bi dirêjahiya 450 kîlometran bi kûratiya 32 kîlometran ji ji sinûrê Tirkiyê heta ku nav sinûrê Rojavayê Kurdistanê dixwaze ev navçeya aram hinek xalan lê dane. Ev xalên ku Tirkiye dixwaze bidane xalên çavdêriyê ne, hejmara wan jî dibin 12 xalên çavdêriyê. Lê li vê derê em dixwazîn li bajar bajar bizanîn çend xal in. Hinek ji wan bajarên ku Tirkiye dixwaze xalan lê bidane li bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk û Artêşa Sûriyê dane. Li Kobaniyê dixwaze du xalên yên çavdêriyê bidane li Rojhelat û Rojavayê Kobaniyê. Li Girêspiyê jî dixwaze xalekê bidane. Li bajarê Selûk jî dixwaze xaleka çavdêriyê bidane. Li Rojavayê Serêkaniyê û li bajarê Serêkaniyê bi giştî du xalên çavdêriyê yên artêşa Tirkiyê dê hebin weke ku plan dike. Ew dixwaze wisa bidane. Dibe ku hin pirsgirêk bi wan e dirust nebin li wan navçeyên ku li bin destê wan in bi taybet li Girê Spî û li Serêkaniyê li bajarê Silûk û ser bi Reqayê ve ye. Dibe ku hin pirsgirêk nebin. Lê pirs û pirsgirêk li vê derê ew e li wan navçeyên ku dixwaze weke ku li navçeya Amûdê ye, Qamişlû ye, Tirbespiyê ye, Girkêlegê ye û Derikê ye, eger Tirkiye xwast li van cihan jî xalên çavdêriyê dane, dê çawa ewan xalên çavdêriyê bireve be demekî de niha di bin çavdêrî yan jî di bin desthilata leşkerî ya hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ev pirseke dimîne heta niha nehatiye yekalîkirin ji ber ku bi tenê tîfaq îtîfaqeka leşkerî ye di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Sûriyê de. Rêkeftina girbestê jî di navbera Amerîka û Tirkiya de heta niha bi tenê şer rawistandiye. Hêzên Sûriya Demokratîk vekişandine lê diyar nîne ka dê hev havkêşeya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Sûriyê çawa be.